Silav, êvar baş, şev baş, hevanno, hêvîdar û tev başin, silametin, çawa ku hûn dibînin li ser ekranê îro du mîvanê min hene. Rezdar Feysal Dalı, Şemal Beşîrî, her du jî lêkolînerin û Rojhilatê Kurdistanê Îranê baş nas dikin, dişopînin. Mamoste hûn her du jî bi xêr hatin. Xêrdar bî bedran spas dikim. Ez jî spasiya we dikim. Kêf xweş im ku hem bi te re kekê Bedran û hem jî kekê Feysal ez biwera me. Bil muqabele herebî. Mala we ava, ema di derheqê nûçe de min bernameyekî taybet çêkiriye. Me hemî nûçeyên derbarê Îranê, Rojhilatê Kurdistanê de min pêşkêş kirine. Her tişt xwe tê zanîn. Rayedarên Amerîkî yên İsraîlê beyan dikin ku heta niha 48 rêveberên Îranê hatine kuştin. Yek ji wan ji xwe Serokê Olî Elî Xamanî ye. Bahsa Mahmud Ahmedî Nejad jî tê kirin, lê hê nehatiye teyit kirin, tam hatiye kuştin, nehatiye kuştin. Em ê nîqaş bikir. Ji xwe nava bernamê de wê derkeve. Niha ev derba mezin dikare çi biguherîne? Gelo êdî şer bisekine jî ji vê saetê şûn ve ma gelo mümkün e êdî ev rejîm were ser hemdê xwe weke berê bidomîne. Ez dibêjim qey bi vê pirsê me rû dest pê bike baştir e. Kîjan ji we dixwaze dest pê bike min qirar nedaye ya rastî. Kak Şamal, kerenke tu wek Kurdekî Rojhilatî mafê yekem tu kar bîne ji kerema xwe re. Baş. Di rastî de yanî nemumkîn e welatekî her welatekî ne tenê Îran rûberûyê êrişekî bi wî rengî be di astekî ew qas jorîn de rêberê wî hem olî hem eskerî hem siyasî menevî ji ortebê rakirin berpirsyar û fermandarên wî yên leşkerî di astê herî jorîn de bên îmha kirin serweriya wî ya netewî ji ortebê rakirin û di heman demê de jî responsek çêbibe bersivek çêbibe û hemî herêmên kendav û Rojhilatê navîn bi xwe re eleqedar kiriye. Ew çi ji min re dibêje ew tablo dibêje ku qonaxek nû dest pê kiriye û veger ji bo qonaxa berê nemumkîn e. Yanî ji awşin de em bi Îranek nû bi herêmek nû û bi balansekî nû ya hêzê li herêma Rojhilatê navîn de em ê rûbirûne. Bêguman ew gelek guhertin gelek challengên nû yanî zehmetî dijwariyên nû yên siyasî leşkerî hem ji bo aktorên dewletî hem ji bo aktorên nadewletî wekû hêzên siyasî cor bi cor hêzên siyasî û leşkeriyên cor bi cor û bi taybet di nav de jî ji bo grûpên etnîkiyên ku di vê herêmê de bi taybet de Îranê de jiyan dikin qonaxekî nû û şertûmer û challengên nû pirsgirêk û giriftên nû bi xwe re bîne. Ez di vê bawerê de me starta vê qonaxê hatiye lêxistin û ew qonax wisa zû bi zû jî ew ê bidavîne be yanî pevçûn pêkdadan herî kem 4 heta 7-8 rojê din ew ê berdewam bike. Ez bawer nakim ne rayê giştî Emerîka ne derfet û îmkanên teknîkî ji bo berdewamkirina şerekê bi wî rengî îmkanê wî yê dirêjkirinê hebe û taybetmendiya hem Donald Trump û hem dewleta wî û hem wekû min got taybetmendiya teknîkî jî wisa dike ku berdewamkirina doxekî bi wî rengî rewşekî leşkerî û pevçûn bi wî rengî ew ê hezîneyên xwe yên siyasî ji bo dewleta Trump ew ê zêde bike. Nakokiyên di nav hereketa MAGA ku hereketa herî serekeye di nav Amerîka ku palpişt û alîkarê herî serekiyê bi serokbûyîna nû ya Donald Trump li Amerîkayê ew jî qebûl nake. Îro te dît ez wêkî bêjim belkî temaşevan baş nizanin MAGA çi ye. MAGA hereketekî nû yê sivîl civakî ye li Amerîkayê de ku ji siyaseta elîtên desthilatdar li Amerîkayê wisa aciz e û teng bûye û dixwazin ku siyasetekî nû li Amerîkayê de bê pêşxistin. Di vê siyasetê nû de prensîpên herî girîng û sereke çi ye ku êdî Amerîka nabe xwe wekû polîsekî cîhanê bibîne û bi taybetî Amerîka nabe
ثروت داهاتي وی ولاتي لشر لدروين سنوري خوا مصرف بك وإيدي جرك عسكرين أمريكي لدروين سنورين أمريكا جانا خوش دسندن أو برانسيبي كي جالك جرينجن دناف حركتها ماغادا دناف أو حركتها سياسي جواكي بتايبتي أو مجاركو من آني سرزمان أو در حق سياسة دروية وكي مجارندين هندورين قالك تشتي دنجي هناكو كاركترين حركتها ماغا بخورا علاقة دارك وماغا كم يعني كودي make America great again يعني أمجاري كدن أمريكا مازن بكن إيرو يكجر ريفبرين هر اشتركي حركتها ماغا رخنيكي قالكي جرانج دونالد ترامب كريه كو هندينن وصد روبالا خوي اكسدا نيسانديه هندينن تسوز دابو شاركي دن لدروي امريكا تو داسبينكي وخوني عسكريين امريكي لدروي سنورين امريكا نيرشتن اما تجاري كدن توجي شارك لدروي امريكا بيكاني ما بستم من شيء يعني ارمانج انفورماسيون شيء اوكو او شرقرك دا قناغي كي كم دا مجبوره بدافي ببا وتايبتمندية شخصيتي و براكتيكا دونالد ترامب جي اوكو وكي تاجركي دسكفتن اني دخوازه دفع هما كرد صمود دا قناغي كي تام زلال دا دسكفتك دخوازه و دخوازه پشتیوی بگی هجا رفکت لهفکرنك رکفتنك و تش بداوی ببا وكي ده حتى ده مجارن جور بجور مديتي هم ده برسي ناتو ودولات أوروبي ده مسألة غرينلاند ده مسألة إسرائيل وشراب بهوري بإيران را شرط دونزا روجاك وجرا ديفيجن ده مسألة أوكراينا وروسيا ده نزيكايتي أوا لافكرنكي سموت سنوردار و دمكي كم داجي دسكفتكي بقرا دست و بكار بيفي دسكفتي دصحية سياسة هندرينا أمريكا داجي بكار بينا دفي چارچوه دا از بيجم أو شر هري زيدا چار حتى پیشر روجدن بردوام بكا جهو إيرو دونالد ترامب جي قوتيه كو جي آلية ريفبريا نويا إيراني من مساج قرتيه كو دخوازن قناغي كنو جي هفديتن أمي دست ببكن جخوا دونالد ترامب مصادف جه جخوا گرگ وی کی زوتر کربانا لنها از آماده ما جبوی دست بکرنا قناغ کی بلی رنگی لی هنجی رغمی وی کی وی نوچه گرینجی دیسا ایرش لسر ایران بردوامه دا آسته کی هری برفرده و تشتکی دین امجبیر نکن اوجی اوکو راستا اسرائیل و امریکا دو هف پیمان گرینگن دا آسته جهان دا و لرشلات ناوین دا و گل گرینگجی امزانبن کو پاراستنا اسرائیل لهریم روشات ناوین دا چقاس مجارك استراتيجيك جبو دولة أمريكا اللي أوناي بيفاتاي كو أو دو دولة صدي صد سرحر مجاري وكو يك دفكرن برجواندي وان وكو يكا ميثودي وان وكو يكا وكو يك جي نزيكيال تشتي دبن بروواجي تشتيكو منها قلت خواستك ولغارينا إسرائيل تام بروواجي ويتشتيكو منها بقولت إسرائيل دخوازي الشر حتى إمكانها ببردوام بكا چقاز بكار با أزبار بتركيب بجن ألت يبي يعني infrastructura إيراني تام دهندور ده هلوشينا هم ده آستن خدمت گزاری دابا هم ده آستن ریو بانا دابا ترین دابا ریو هاتوچوینن هوایی دابا ده چافکانین جیکو پترول جده درخستن پترول تدادین تصفیه کرن لهر آوایک به هر آوایکی ایران به دولتی کی اکو به انگلیسی جراد بجن failed state يعني دولتی کی کو ناصر كفتيه هلوشاي يدنا خدا دولتي كي افلاس كري دولتي كو نافي بي دولتا لدهندور دا تشتكي والايا تشتكو د 5 سال بهوري دا دما اسد لسد صلاة داري دامو سوريا تامبو بدولتي كي failed state دولتي كي افلاس كري و نيريني من بيرنجي و او نيرينا منجي نتني از بخوي كي بيجم قالك شافكانين دمجي وسبورن دمجي دي باوي دانا كو النزيكاتيا اسرائيل او كو حتى بكاربي
qeyranên hundirînê Îranê berfireh bike û eger imkan jî hebe Îran ber parçebûynek jî bibe. Yani ew gerek em wekî ji bîr bi rovajî Amerîka wekî naxwaze. Amerîka dixwaze bi zûtirîn dem de şer bê sekinandin bi dewleta nû de levkirinê bê çêkirin, levkirinekî kapsamlî yani berfireh topyekûn bê çêkirin û pişra jî îstiqrar vegere Îranê û bi wê îstiqrarê de êdî Amerîka bikaribe lehevkirinê nû di astê aborî, di astê siyasî, di astê emnî bi Îranê re pêş bixîne û hêdî konsentreya xwe ya siyasî, eskerî û emniyetî ji rojhilatê navîn ve ber bi welatê Çîn bibe. Tiştekî ku İsraîl bi rastî wekî wekû metirsiyek, wekû tehlîkeyek li ser xwe dibîne. Ez wisa zêdetir dirêj nakim ji bo ku Kak Feysel jî bikaribe beşdar bibe. نعم باخفن سعینی مجرد می بدومینن که فیصل نه جواکا ایرانی چه آلترناتیفی که آماده نکریه یعنی اف شر تو دبیجی بخاصی کو تخواندیه دوان دو روزین داویه ده بر به کدری ودشه. بله. Yani الگور قناعت همون حتی کجوه پروسه کاپیتولاسیونه کی در نکبه yani teslim buyne ki جوران yani جوره ki teslim buyne در نکبه evi شر بدومه يعني دبكو هفتاك بعد دبكو دوسة هفته بن بس باورناكم بوتنسيالا رجيم إيراني بنا از بحث الدولة هناكم از بحث رجيم يدكم رجيم ملايا ده هردو شرين داوين ده شر 2000 روجنداجي و شر نهاجي كو كتي روجسيان ده پر داربين مزنگرت يعني ديار بوكو قاباسيتي رجيمي جبونا شركي دورو دريش تونايا yani taybeti dişen salin davinde ev kapasite xwe wenda kiriye em aboriya İranê rewşa siyasî rewşa ewlehî ya hundirên têkiliyên wan bi dervere piştî êrişa Hamasê darbeyên ku müttefikên wan li herêmê xwarin em wana meşopan tabii ev tevê watê ku yani rejima meleyan êdî hatiye hududekî ku li ber têkçûnê ye yani rejimên wiha tenê dikarin bi zorê bi darê zorê li ser hukûm bisekinin yani tarîxê de jî ev ya diyar e ji ber ku rejim yani ne pêwîstiyên ewlekarî ne pêwîstiyên murtehiyê refahê ne pêwîstiyên azadiyê civaka xwe êdî nikarin bersivîne yani ji xwe bûye fail state devletteki tekçüye İran. Esasen beriya Suriye jî takriben bir Suriye tekçü bu. Le mesele çi bu? Mesela cihazên wanê zorê, aygitên zorê, besîj û pastaran û hêzên dîtir nedîştin ku rejim bipelişe. Yani bi zorê sekinî bû. Bi zorê sekinî heta esna jî. Heta niha jî wisa. Veja piştî derket meydanê ku ev kapasiteyê rejimê tune dûr û dirêj bajro û şerekî dûr û dirêj jî bajro. Li aliyê din piştgiriyekî navnetewî jî tune ji bona vê rejimê. Da ku karibe evî şerê em bêjin piştgiriya şer bike ji bona şer bibe alîkar da ku rejima meleyan bikaribe jiyana xwe bidomîne ev jî tune. Bala xwe bidine wek me got tedî ew wan müttefikê wan ji xwe tev têk çûn yani ji heştî şabî dest pê bike heta Hizbullahê Ensarullah jî do takriben baweyekî eşkere gotin îşe me pê tune yani ji bilîmê mesela bi Rûsyayê re sala borî îtifaqekî eskerî ew kirin xema Rûsyayê nîne xema Çînê nîne yani İran ev bi kîjan finansê ev bi kîjan piştgiriyê bi kîjan lojîstikî evî şerî evî êrişa muazzam karibe bidomîne ne diyare û wate ku ev ê nikaribe bidomîne yani nayê watê ev gotinê min ku ev ê siberoj rejim li gorî daxwaza Netanyahu û Trump têk biçe bê rûxandin lê İran nikare evî şerî bidomîne yani ji ber çi ew stokên wanê füzeyên balîstîk ji xwe her roj têne lêdan her saet têne lêdan yên ku karin xilas bikin ew bikartînin
Jixwe hebûna Îranê ser moşekên lojîstîk in. Yani bi vî awayî dikare şer bidomîne. Ji bilî wî tê imkanekî teknîkî jî tune destê Îranê de. Yani ev ya ne şerekî bejayî ye ku eskerên wan li dijî eskerên İsraîlê an jî Amerîkayê qehremanî bikin, can fedayî bikin, nizanim çi bikin. Ev jî tune. Yani ev ya şerekî teknolojîk ye, şerekî hewayî ye, şerekî ji dûr ve tê birêve birin û şansê Îranê tune evî şerî. Divî şerê de bi ser bikeve. Li gor qenaeta min ez severim ser meselê ew ê ji cûreyan kapitülasyonekî çêbibe, teslîmbûyînekî çêbibe. Veja ev teslîmbûn yani ne ku ew ê belkî rayedarên rejimê destê xwe rakin û bêjin baş e em teslîm dibin we çi got wek we. Li gor qenaeta min Trump heta ku ji Îranê rejimekî nû ku bi Amerîka û İsraîl re aşt dernexîne ew ê dev ji vê operasyonê bernedin. Yani dibe ku konsantrasyona operasyonê piştî hefteyekî du heftê din heta belkî piştî 4-5 rojê din dakeve. Lê ew ê êriş her bidome. Heta ku daxwaza xwe ji Îranê ji Tehranê nestînin ew ê ev êriş bidome. Helbet ez dixwazim balê bikişînim ser ew ê jî armancên Amerîkiyan, İsraîlyan xema wan nîne ku li Îranê piştî van êrişan rejimekî demokrasî xwaz an jî rejimeke rêzdar bo mafên mirovan were ser hikûm. Ew xema İsraîlê Ham kek Faysal li ser gotina te Trump jî daxuyaniyekî daye dibêje şer wê bi hefteyan bajo. Rast e. Belê, belê. Yani Trump dixwaze tehdît bike bêje yan hûnê teslîm bibin an jî em ê lêdanê berdewam bikin. Yani ew ihtimal heye lê ew kapasîte tune ye. Yani eğer tu dizanî yani niha rejima Îranê piştî bi taybetî piştî kuştina Xameneî ketiye destê pastaran, ketiye destê muhafizan. Ew jî ji alî alema Rojava û Amerîka wek rêxistinekî terorîst hatine binavkirin. Yani li pêşiya wan du rê hene. Ya wê baz din, an ew ê şer bikin. Hiç başka rêyekî pastaran tune. û di demekî muweqet de yani di çend rojê pêşiya me de ew ê pastaran zal bibin ser Îranê. Yani ew ê rêvebirî bi giştî li Tehranê yani rêvebiriya olî jî ew kesekî niha basa wî tê kirin ku tevlî konseya sê kesî bibe da ku Îranê heta hilbijartina serokê ruhanî îdare bikin ew jî pastaran. Yani dixwazim bêjim yani de encam de ew ê daxwaza Trump û Netanyahu neçar bê pêk anîn an jî ew ê dev jê bernedin. Yani ew çend şerekî psikolojîk kirin, ew çend tahkîmatekî pir mezin kirin, mesrefên pir mezin kirin. Piştî evê saetê eger daxwaza xwe yani kapitülasyonekî ji Îranê nestînin ew ê ji bona Trump bibe darbeyekî mezin. Ji bona Netanyahu jî. Yani Trump jî Netanyahu jî pêwîstiya wan bi serkeftinekî mezin li Îranê heye. Serkeftin jî ew ê hikûmetekî rejimekî dibe ku muweqat be damezrînin ku bi menfietên wan re aşt be. Yani ew bixwazin teqrîben wek senaryoyekî li Venezuelayê dubare bibe. Yani bala welê be heta niha jî yani ev sê roje naxwazin dewletê birûxînin. Dixwazin hêza milîterîst birêxînin, artêşê birêxînin, têk bibin. Yani ew jî zêdetir sîpah e yani muhafizên şoreşê ew pastaran e. Yani artêşa normal jî heta niha pir zirarên mezin negîştê wan. Ew ê nekin armanc heta yek ji alternatîfan ew e ku bi rêya artêşa normal darbeyekî bidin kirin. An jî bazar mazaran bikin rê li ber pastaranan vekin ew dizî miziya ku kirine servet û samana ku kom kirine derxînin û pişt re bi awayekî belkî demkirtî darbeyekî leşkerî bidine kirin û pişt re hêdê diye ew êzên muhalîf yani bixwazin serokayetiyekî peyda bikin, koalîsyonekî peyda bikin û
em bêjin piştî demekî hilbijartinekî çê bikin ew nememnûnên Îranê ew lîberalên Îranê ew heta belkî di nav da Kurê Şah jî mücahidîn jî Kurd jî Ahwazî jî çi zanim Belûç jî hemû kes bi awayekî têda cih bigirin. Yani İranekî ku bi gelek dengeyan ve hatiye girêdan daha ku ji rotayê carekî din dernekeve bi İsraîl û Amerîkayê re di nav ahengê de be bê damezran bin. Eger negîje ev armanca siyasî ev operasyon ew ê bidome dibe ku tuntur bibe çend rojên pêşiya me de yani ew ê viya tabî realîteya sehayê nîşanî me bide lê bi kirtahî heta ku Netanyahu û Trump negîjin armancê xwe yê siyasî Îranê ev operasyon bu evekî ew ê berdewam bikin. Gelek spas Kek Şemal sosyolojiya İranê çawa ye yani milletên li İranê dikarin di nava xwe de hikûmetekî heqeten sivîl ava bikin derve îdeolojiyan jinûva bikaribin aramiyê saz bikin welêt yani ew rewş heye li İranê rewş tişteke realîteya siyasî tiştekî cuda ye yani dema şorişa İranê 1979 çêbû herîkem ez wekû mînak Kurdistanê bêjim bi vê ku yek partiyê siyasî Kurd pê ragihîşt dibe vegere bajêr û gundên Rojhilatê Kurdistanê millet di bajaran da bi xwe înisiyatîv girtin dest şûra çêkirin yani konseya rêveberiya bajara ava kirin û di van konseyan de berêvebirina bajar di milê îdarî de di milê paqijiyê de di milê emniyê de di her milî de rêberî bajara girtin dest û dema partî jî vegeriyan û ketin nav bajara ew îradeya sivîl heta astekî berfireh wekî xwema partî jî pija beşdar bû yani ez dixwazim çi bêjim tecrübeyek bi vî rengî heye û ew ne tenê taybet bi Îranê li her derî ez divê bawerê de me derfet îmkanên beşdariya civakî di nav siyaset de hebe di gor şert û merc û derfet ew ê tişt pêş bikewin lê ez divê bawerê de me yani Kek Feysal got ihtimal heye ew ê di pêşa rojê de darbeyek çi bibe nêrînê min yên çawa cuda ye li vê mijarê de min îro di rûpala xwe ya Facebookê de serêsper nivîsandibû tiştek ku niha çêbûye ez wekî darbe dibînim yani darbe çêbûye ne ew ê darbe îmkan heye çê bibe binerin sala borî ku şera 12 rojî çêbû İran bi xwe berpirsiyarên Îranî gotin ew nîşan da ku boşayiyên emnî hene di nav sîstemê me de yani înformasyon belgiyên stratejîk li ser rêveberî li ser damûdezgehên eskerî diçe derwe diçe ji dewletên dijminkar mebast İsraîl û Amerîka bû Xameneî bi xwe ji nû ve berpirsiyarîtî û erkên di nav supayê pasdaran û erteş de ji nû ve rêkxist yani düzenlemeyekî nû çêkirin di nav xwe de û yek ji wan mijarên din çi bû ku çawa hêzên îstixbaratî tedî li her dewletekî yek dezgehê îstixbaratî heye li Îranê 14 rêxistinên îstixbaratî yên dewlet hene yani 14 saziyên îstixbarat girêdayê dewlet hene ku her tim dewlet xwastiye di rê wan dezgehên îstixbarî de dengeyekî emnî di nav hundirîn de çêbike û her tim ew jî bûye sebeb ku yani heta niha wisa digotin ku li Îranê îmkanê derbe çê nebe ji ber ku erteş îstixbaratê xwe heye supa îstixbaratê xwe heye dewlet îstixbaratê wî heye damûdezgehên din îstixbaratê wî hene serokê welat îstixbaratê xwe bi xwe heye gotin ku gerek ew îstixbarat jî nû ve bê organîze kirin û ew jî kirin lê dîsa ku niha şer çêbû hîn salek tam derbas nebûye medî yek deqeya destpêka êrişek û İsraîl û Amerîka kirin çil ji rayedarên herî berz ê Îranê de asta herî jorîn de îmha kirin
و یکو د ایریشا بهوری دا بریندار ببون امحان نببون وی جاره او جی امحا کرن و د روژا دست بکه دا جی پشتی 7 ساعتان يعني رهبرا هري مزني وولاد خامنه‌ای جهاد کشتن او چی نشان داده يعني دولت چقاس هول دایه کو او بوشاهین استخباراتی امنی کو دناو سیستم ده هبویه دناو رژیم ده هبویه نکار بویه او چی بکه و پرزگری نه او بویه بلکو از دوی باوره دامه آلیک دناو سپای پاسداران ده هیه کو خواسته که وی او هیه کو او لمپر کو بکاربن او بخو بین سر دستلاتداریه او آستنگی بینجو ارترا کرن لتطبیقاتك لهماهنگيك بالدولتين درورانه وبخوشي او بالجيدن دروا كو د ايريشا دسبيك ده او اوبراسيون بوي رنگي سركفتي به يعني بلكي او يكو اخافتن ببيسه بيجي او تيوريا كومبلويا و تيوريا كومبلوجي لهرجي كي تبكر انينو او رنگيه جبوي كي از نابجم صدي صد بويرنجي از بيجم او احتمالي كي هري زده بويرنجي چما او ناكوا چارچوه تيوريا كومبلوش بركو براكتيك هي كو نهاد اورتي دايا و او براكتيك نشان ده كو چاوا حتى نهاجي انفورماسيونين هري جرينج و سركات دي شانتن و كسن ده اصلي هري جورين ده هناك حتى نها نبونا ارمانج يوان ايريشان يعني مثلا رهبريا بوليسيان حمي ولات رادان نافي خونا رادان کسی که گرینگه بتایبت پروسیا سرکوت کرنا خو پیشانداران اپوزیسیونین هندورین ایران ده رادان مثلا تشتک پناهاتیه اونها او نقاش دست بگویه چما هندگ رای دار دبن آرمانش لی هندگ رای دار چقاس پوزیسیون وانه عسکری سیاسی امنی گرینگه لی او نابن آرمان جوان ایرشان و انجامك جيها يعني وكو موجود دقايا يكمين دا او قاس كاستين امحكرن وريبر ولاد جي كو غرق جي وي هري زده وشارتي با تام اصابت لي دي خستن و دي در خستن ونتانياهو بخودي بيجي من دريا السوشيال ميديا دا بلغي نغرتيا يكو يعني جبوكو ام صدي صد بن كو خامني هاتيه كشتن لجي كو هاتيه كشتن فوتوغرافي وي هاتيه كشاندن و جبوي ما هاتيه شاندن يعني كي دي كار او قاس نزيق با دبي دوخي دا دبي زحمتيه دا كو فوتوغراف جي بكشينا فوتوغراف جي بشينا و بري كو دولت بخو اعلام بكا اسرائيل و بروجا امريكا اعلام بكن كو خامني هاتيه كشتن نيرين مبي رنگيا كو او احتمال هري زياده لبيش دايا و چما او احتمال هيا جبركو سپای پاسداران تنه سازی کی عسکری نینه جسالن 1993-94 شونده سپای پاسداران کو 3-4 سال پشتی شر ایران عراق او شر بداوی دبا دست پی دبا آلی کی هری سرکه کو ولات پشتی شر نوجن بکه بصدان شریکین آواکرنا جاده آواکرنا خانیه بازرگانی دین آواکرن و ددمی که کم ده سپای پاسداران دبا آلیا هری گرینگا آبوریا ایرانه یعنی نه اگر ده ایرانه ده تکل آبوری هبه تکل لگل دولت نوسا توتالیتر ده دست دولت ده لإیرانه تکل آبوری دست سپای پاسداران ده و یک جوان پرزگرک چیه اکوی مجارد دومینو لسه کار دکن دم لجیکو کو سرمایه مزن دبا پیوستیا تایبت یعنی سروشتیا سرمایه او کو بکار با سرمایه بگهره سرمایه نکار لجیکی دار بسکنه آبلوقین آبوری لدجی ایرانه او امبارگوین آبوری ده 20 سال بوری ده بوی سبب کو آبوری کی گلگ مزن ده ناو سپای پاسداران ده کنسنتره ببه لی او آبوری قد نکار با بکوا ناو آبوریا فینانسا گلوبالا جهانی ده جبر او امبارگوی هنه جبروی که آلیکو هری زده دکاره دستکفتن شرکی بنیرنگی ممنون ببه سپای پاسدارانه
دکاره ببه اکتورکی گرینگ ده آستا آبوریا فینانس یا گلوبال ده سرمایه خود دکاره بکه بشک جی سرمایه گلوبال و ده همان دمه ده جی دریوه که تایبەتمەندی کی بەشێک ژێر سوپاژی ئەوە و دە ساڵن بهوریدا مەیلێکی ناسیۆنالیستی ینی ئێرقچتی میلیچیتی دناو سوپای پاسداراندا ژی پێشکەتیە دەما محمود ئەحمەدی نیژاددا و کاندیدێ سوپای پاسداران بوو هەری زێدە دەوێت قۆناغێدا دەوێت پێواژۆیەدا ناسیۆنالیزما ئیرانیش بۆی جارێ یەکێ کەت ناو خیتابەتە ڕەسمیە دەوڵەتە ئیرانێ تەدی دەوڵەتە ئیران دەوڵەتێکی ئۆلیە دناو دەوڵەتێکی ئۆلیدا ناسیۆنالیزم نکارە جێکیوی هەبە چما ji ber ku bingeha îdeolojiya dewlet ummete nek netew û dema tu ummet dikê bingeha îdeolojiya xwe û bingeha meşruiyeta siyasiya xwe di atmosferekî bi wî rengî de pêwîstiyê te bi elemanên olî hene elemanên ummetî hene îslamî hene û nasyonalîzm tam bi wê kîra nakok e lê di dema Mahmud Ahmedîjad de me qonaxekî nû jiyan kir me dît ku meylekî nû yê nasyonalîstî heye ji bo carê yekê di edebiyata siyasiya dewleta Îranê de behsê şahên bihorî Îranê hatin kirin şahên bihorî Îranê wekî sembolên mafê mirova hatin derxistin û Îran ji bo carekê ji netewên yekbûyî xwast ku ew parçeyek ji nivîsa Kuruş ku li UNESCO'yê hebû ew carekî din bizevre Îranê ji bo ku ew beşek ji dîroka dewleta Îranê û gelê Îranê ye. Niha ez çima vê mijarî ez dînim ser ziman ji ber ku ji aliyê derve jî bi taybet ji aliyê İsraîlê û sê çavkaniyên sereke hene ku wêkî piştras dikin ew tiştî ku ez dibêjim yek ji wan rojnameyê Hartz rojnameyekî li İsraîlê weşanê xwe dike û wekû rojnameyekî liberal tê destgirtin Hartz ez barin dû mehberê bû got li gor lêkolînê wan di demekî gelek kem de İsraîl bûye alîkar ku sedan û hezaran bûtên internetî ji yek roj ve bên ava kirin û ew bûtên internetî di sosyal medyayê de wisa şepolek hemleyekî piştgirî ji bo kurê şahê bihûriyê Îranê ew ê pêş bixin derxen pêşiyê û naviroka van bota çi ye piştgirîkirina ne tenê kurê şahê Îranê piştgirîkirin pêşxistin formûlekirina corek nû ji nasyonalîzma Îranî ye nasyonalîzmekî ku wisa nefret li Ereba dike nefret li İslamê dike xwe wekû gelekî xwedî şaristanîn dide nîşandan û şahê Îranê û tradisyona şah û şahperestî wekû tradisyonekî antî-îslamî antî-herêmî derdixe pêşê û xwe wekî hevpeymanekî xwezayî ya dewleta İsraîlê jî dide nîşandayîn ew ji yek ji karakterên herî serekeya nasyonalîzma heta astekî faşîstiya Îranî ez dixwazim nîşan bidim. İsraîl piştgiriya wêkî kiriye û rojnameyê Haaretz bi lêkolînê ku xwe kiriye vê yekî derxistiyê ortê û belav jî kiriye. Yani meylekî derekî xwastekek lêgerînekî derekî heye ku nasyonalîzma derve ya ku li diasporayê heye û meylê wî yê şahperestî heye bi nasyonalîzmê ku di nav asla dewlet de jî heye di nav supayê de heye wane bînin gel hevdû dewletekî nû li Îranê de bê ava kirin her hîç nebe dewletekî demkî ku ew dewletê demkî bikaribe meşruiyetekî hundirîn û meşruiyetekî navdewletî qazanc bike bi awayekî eynî proseya ku li Sûrî bi cewlanî rahat pêşxistin tedî cewlanî ji rexistinekî wisa terorîst ku niha pasdaran jî heta niha wekû rexistinekî terorîst e lê bi formasyonekî nû dewletekî nû çêkirin hinek hêzên derve û hundirîn jî anîn gel heftû û meşruiyetekî herêmî hundirîn û derkî jî jê re anîn û ji wan re jî gotin ha em ê sê çar sal bidin we ka em ê bibînin hûn çi dikin. Yani ez dibêjim ew program herî zêde li pêşî ye û ew
تهلیکی گل گرینگه جبوی آزادی خوازن کل ایران نه دموکراسی خوازن کل ایران نه لی بهری تایبت جبوی نتوین کل ایران دادجین و بتایبتی جبوی نتوی کرد دناو ایران نه یعنی سناریو رنگی جاری کی دن دولتی توتالیتر در دخینه پیش کو زمینه یا او ریوبریان هریمی کو تو پرژمکر او زمینه ریوبریان هریمی چارەسەریان پرزگرێکên etnîkî ji ortê rabike. Gelek spas. Naha heva min hûn jî dikarin pirsê xwe bipirsin. Hevalê me mereq dikin. Dibêjim rewşa Kurdan wê çawa bibe ev rejîma Îranê ya 47 salî li ber hilweşînê ye. Trump dibêje 4 hefteyan wê şer bidome dibe ku gelek eskerên Amerîkî birin. Kek Faysal statûya Kurdan wê çawa be Kurd qas amade ne hêzên Kurdan li benda çi dixwazin basa xeta siyemîn tê kirin ew çi ye mesele çi ye yani siberoja Kurdan em hedî bikevin nave eger derbarê vî şerê û êrişê de gotinê tê dawî hebin keremî û em basa Kurdan bikin ez fikrê ve mereq dikim. Belê. Niha lazim e pêşiyê mirov basa taybetmendiya tevgera Rojhilata Kurdistanê bike. Yani li wê derê halê hazır sê xetên cuda yên siyasî temsîla milletê Kurd dikin. Yani pejaka Hizbî Demokrat ev komela ye û li gel wî didemên dawîn da pak û yek du partiyên biçûk jî hene. Evana duwarê îdeolojîk de tozekî dûrî hevin. Her wiha di sihayê de li sihayên cûr be cûr faaliyetên wan hebûne heta niha û tanzîmê xwe rêxistinên xwe li deverên cûr be cûr çêkirine. Wek mînak mesela em dizanin Hizbî Demokrat wek Kevin Şopî li heremên Sune kar dikir zêdetir. Komela jî zêdetir di navbera Yarsan û tozekî Kurdên Şîa. Piştî ku pejak derket meydanê ev 15-20 salên dawîn pejak mirov dikare bêje xetekî cudatir xetekî ku karibe li ser hemû Kurdistanê Kurdistana Rojhilat zal bibe û xetekî ku sekülerîzma wî zêdetir li pêş be xetekî ku ji ser ol û dîn û baweriyên cudareng yên Kurdistanê derbas bibe û bigîje hemû etnisîteyên Kurdistanê û bigîje hemû demografiyaya Kurdistanê yanî ji Xorasanê bigire heta Makoyê belkî eger tabîr caiz be. Ew xetekî wisa derket meydanê û me ji xwe basa komelayê kir komela rêxistineke çepkir e zêdetir di navbera ew baweriyên ku nêzîkatiya çepkiriyê dikare zûtir tesîs bike. Heremên Yarsan hinekî nêzîkî Karmanşah Lorestan û heremên ku Şîayên Kurd lê dijiyan û her wiha di demên dawîn de pak derket meydanê pak rêxistinekî kevn nîmbe jî dişarê Daişê de xwe îspat kirin û wek tevna rêxistina wan jî mirov dibîne ku rêxistineke sekûler e modern e jinên Kurd li wê derê cih digirin nêzîkî yani nêzîkî rêxistinên dinê re wek komela ye wek pejak e filan. Lê wek min got tabî rêxistineke biçûk e hîn jî yani mirov nikare bêje li Kurdistanê li bajaran de girseyên wanê qelebalık hene ev ya heta niha li sihayê nehatine ev kirin ceribandin. Yani ev xusûsiyeta rêxistinên Kurd e a siyaseta Kurd ev ya hem şansekî hem jî mirov dikare bêje yani hem avantajekî jî hem rîskekî jî ji bona pêşeroja tevgera Kurd li wê derê. Eger karibin vê dewlemendiya xwe vê firerengiya xwe karibin di nav ahengekî de ve koalisyonekî yekdengî bikarbînin evê Kurd jê gelek îstîfade bikin. Lê eger berjemendiyên xwe yê hizbî û yên îdeolojîkî deynin pêşiya berjemendiyên netewî û li ser rêxistinên din zal bibin ev ya bexeterekî ji bona Kurdan. Yani li Rojhilatê Kurdistanê jî mixabin wek hemî beşên Kurdistanê yani rabûrdiyekî ku mirov pir bi serbilindî nikare bas bike hatiye jiyan kirin di navbera rêxistinên Kurd e.
Yani hatta salên dawîn de jî rexsinên Kurd nikarbû werin gel hev. Mesela perçebûnên wan dramatik in. Mesela Komela çima be 3-4 perçe, Hizbî Demokrat çima be 2 perçe. Çima avan hizban heta demên dawîn bi pêşakê re diyalogê ew nedkirin, nedixwestin, nedihatin gel hev. Ew bixwe ew rexsinên ku ji hev û du veketiyan. Yani wek perçebûnekî mîtoz ji hev belav bûn yani. Pismam nedaşband. Tu ez dişim rexsinekê didad nezgîn. Yani mixabin ev drama siyaseta Kurd wê derê. Vê ca di demên dawîn de ev koalîsyona ku damezrandin, ku gihîştin gel hev em bêjin yekgirtiya ez nebêjim lê îtifaqekî netewî. İttifaqekî netewî. Ku damezrandin ev ya bu hêviyekî mezin. Ji bona ku karbin bi hev re kar bikin. Yekdest, yekdenk tevlî proseya damezrandina muhalefeta Îranê bibin. Ew ji bona Kurda gelekî giring e. Lazim e li ser vê xetê bi rastî ji ew bin yani zelal bin, de ısrar bin. û yani milletê Kurd tu zanî de mesela evê de Rojhilatê Kurdistanê de bi yek duruşin derket meydana. Yani bahsa yekîtiya netewî kir. Eger piştî vê saetê li Rojhilatê Kurdistanê deverên dîtiriyên Kurdistanê rêxistineke Kurd ji bona berjewendiyên hizbî an jî îdeolojîkî an jî her dibe ji ber hinekî emelên dîtir be. Vê ew ê torpîl bike, birixîne, bixwaze dûr bihêle, bikeve, ew ê bê darhezandin di wijdanê milletê Kurd. Yani rêxistinên Rojhilatê Kurdistanê lazim e ev yekê bizanin. û Rojhilatê Kurdistanê têra xwe jî mezin e. Nüfusa wî gelekî ye, xaka wî, erdîma wî gelek fireh e, têra hemî rêxistina dike. Têra 10 rêxistinên dijî dike. 10 rêxistinên dijî dikarin wê derê hukm bikin. Her yek çendîn bajara yani ez vek karîkatorîze dibêjim. Yani dixwazim bêjim dewlemendiya netewî ya Rojhilata Kurdistanê têra deh hev rêxistinan jî dike ji ber wê yekê ciyê şerên biçûk, şerên menfiatê yên berjewendiyên nîne ku bibine sedem ku tiştekî parve nekin û ji hev dûr bikevin. Yani tarîx binbariyekî dîroka Kurdistanê binbariyekî wisa mezin xistiye stûyê ev rêxistinan ji ber ku Rojhilatê Kurdistanê pir eziyet kişandiye. Yani em hîn jî dibînin yani birîna reş e di wijdanê Kurd da ku rejima meleyan rojane 10-20 heb Kurdan dar vedikin. Katliamên herî mezin wê derê çêbûne. Yani ji dema xaçyaran bigire ev teqrîben 130-140 sale Kurd li wê derê têne qetilkirin. Yani hemî serekên Kurda li wê derê hatine qetilkirin di dafkan de ji Simko bigire Qazî Mihemed heta Şerefkendî û Qasemlo û heta gelek qadirên dîtir. Tenê li Başûrê Kurdistanê ji 600 zêdetir qadirên Rojhilatê Kurdistanê ji alî Îranê ve hatine terorkirin, hatine qetilkirin. Li dervay li Awropa li diasporayê bi dehan qadirên siyasî hatine qetilkirin ji alî îtlaatê ve ji alî rejimê ve. Yani evan hemî ev faturaya mezin li ser hêzên siyasiyên Rojhilatê Kurdistanê zextekî dike da ku berjewendiyên xwe biçûk deyên aliyekî û yani bimbariya xwe li hember netewa Kurd pêk bînin. Eger ne wisa be rastî yani ew rêxistinên ku ev ê vî jî torpîl bikin xwe wê di wijdanê milletê Kurd de bêne mahkûm kirin ew aliyekî û serkeftina muhtemel ya Rojhilatê Kurdistanê jî wê texne xeterê. Yani dibe em ji bîr ve nekin laliyetin ne tenê çavê Kurdên Rojhilat. Çavê hemî milletên Îranê jî bi awayekî ser Kurda ye. Nere basa bala xwe bidiye ki yani tiştên ku ew pêxwasên rejimê Larijanî û ew dizê Kurê Şah tîne gel hev dijîtiya Kurda ye. Yek li Amerîka yek li Tehranê bahsa dijîtiya Kurda dike. Dibe em ê wan nizanim
tu ne bikin em rê nedinawan destûr nedinawan da ku İranê nizan perçebuş kadar eder ke tecrübe jî nizanim yani ji xwe re edebiyateke wisa çêtkin binere du dijminên sereke yê hevdûn yekî rûxandiye her du jî li derbarê dijmintiya Kurdan de bi heman peyvan bi heman ferhengê daxil yani dixwazim bêjim û her wiha ew ê ji ez bînim bîra we ew seroka mücahidîn Meryemî Recavî ku tu sê roj berê daxuyaniyekî da li gel hêzên xwe yê hevkar derbarê Kurdan de jî gotinê pozîtîv kirin ev daxuyaniya wê de jî diyar dibe ku hêza herî zînde halê hazir Kurdin li İran li hemû Îranê hêza zînde Kurdin hêza herî qelebalık Kurdin li İranê hêza ku karibe zû bi zû artêşekî kom bike heta pêwîst bike ber bi Tehranê ve baş û dîsa Kurdin ji bilî Kurdan hêzekî wisa tune yani ne mücahidîn hêzê wan li hindirmane yani dibe ku hicre mücreyê wan hebin ji wan fedayîn nemane ewên din belûcên feqîr hêza wan gelekî ew e yani tenê li bajarê xwe çendîn çalakiyan dikarin pêk bînin û ahwazî jî wisa yani Erebên İranê jî wisa Azerî ji xwe xwediya rejimê ne Azerî bi rejimê re tev digerin yani dixwazim bêjim dînamîka herî mezin hêzên Kurdin ne tenê ji bona Rojhilatê Kurdistanê ji bona guherîna hemû civaka İranê jî yani ew serhildanên jin jiyan azadî bala we bikişîne li Kurdistanê dest pê kir markeyekî Kurdî bû li hemî İranê û ji wê derê derbas bû eksport bû bo cîhanê li hemî cîhanê bû markeyekî feminîst yani dixwazim bêjim qudreta Kurda belkî ji texmîna wan zêdetir e tesîra ku ew karibin li ser İranê li ser guherîna rejimê belkî ji texmînê wan zêdetir lê bi şertê ku karibin di nav ahengekî de bi hev re tev bigerin bi wî şertî dikarin rola Kurdên Iraqê yê demekî bilîsin yani Kurdên Iraqê çawa di damezrandina Îraqa nû da di nivîsandina destûrê de di parastina muxalefeta hemû Iraqê de çawa rolekî sereke lêstin Kurdên Rojhilat jî dikarin ji wî zêdetir jî rolekî bilîsin ya ji ber ku li İranê muxalefet tune yani muxalefetekî meydanî heye lê muxalefetekî rêxistin di nav welat de di nav İranê de tune mixabin serokatiyekî tune serokatiyekî karizmatîk tune ji xwe problema İranê herî mezin ew e ku ev rejim heta nehat dom kir eger ne wisa bûna dibû ku ev rejim 10 sal berê birxandina batena pelçixandin bijimiyana bişûna lê ji ber ku rejimê tijar destûr nedaye ku serokatiyekî karizmatîk ku koalîsyonekî ku muxalefetekî hevpar peyda bibe ji ber wekê temenê xwe dirêj kir lê îro hêdî ber bi dawiya fîlm vedimeşin vêja Kurd bê evê firsenda dîrokî ji dest nedin ji ber berjewendiyên biçûk yên hezbî yên rêxistinî yani ez viya ev bu sêjara ez dibêjim ji ber ku tecrübeya me gelek xirab heye divê meselê hem Rojhilatê Kurdistanê û el an jî wisa ne beşekî me biçûk heye li Başûrê Kurdistanê heta ne jî 32 sal e her du hizbên me nikaribûne artêşa xwe bikine yek yani em xwe dîvê tecrübeyê ne ji ber vê yekê kekbetran yani lazim e siyaseta Rojhilatê Kurdistanê ez wek hemwilatiyekî Kurdistanê yani hem daxwaz hem talep û hem jî wek şertê piştgiriya van rêxistinan dibêjim dibe dûrişmên milletê me ji bîr venekin ku Kurdistaniyeke hêzên Kurd ji bona berjewendiya parastina netewî îşê me bi menfiatên wan hizbî û îdeolojîkê neketiye ew problema wan e yani dikarin bi hev re rekabetê bikin lê bi usulên demokratîk dünya alem çawa bi hev re rekabetê dike Kurd jî dikarin bi hev re rekabetê bikin dikarin bi hev re nakok bin dikarin xwedî îdeolojiyên cudareng bin lê mesela berjewendiyên netewî niştimanî de nabe ku ev nakokî tekeve pêşiya helbesta yekbûnê
Yani مرۆڤ دکارە بێژێت ینی بدڵنیایی دەمێن داویندا و هەلوەستاوان کو دەفژوان ئەوێن بەڕەدا یەن بەرێ بەردان ینی نەداتن گەل هەڤە نەدات ینی پەژاقیان گوتن ئەوانان زانم بچنە ئەوانات گوتن پەژاقین زانم بچنە تەنێش بەڵێکێ نەداتن گەل یاش بەر کو جەپەیەن کو پشتاخوا دابوونێکێ جودا بوون ئەویا بوو سەردەم کو دناوبەرە وان دە بێ ئاکوبەتی دەرکەvە کو کار بوون بەڤرا جیڤینەکی بکن لێ îro êdî rejma Îranê li ber ketiniye hêzên navnetevî ketine devreyê İsraîl û Amerîkayê de hatiye sahayî yê me jî mecbûr lê dibe li bahane negerin milletê Kurd Rojhilatê Kurdistanê yani ev berpirsyariya temsîla xwe partiya stûyê van hêzên siyasî partiyên me siyasî lîderên me siyasî kadroyên siyasî hezbên siyasî dibe vê berpirsyariyê tev bigir باشه گک شمال لروشلاتی کردستانی هیز شیانا ملت کرد ریخستن تفگرین کرد چقاسه پیشتی وی شهر دکارن خواب ریخستن بکن تشتکی آوا بکن yani heval enerji persiyon ve çerçeve dane anha emped hasin ku İran'e le başuri Kurdistan'e le koe erişe navenda komele kiriye noktaya komele yani zora İran'ıcı dişe koda ve ravşede kerem ki tek şema çıkaz zanım İran hem le navenda komele daye hem Hizba Demokrat le her du yaxstiye دەستپێکی لە حیزبا دموکرات خست ساعتونێک دو ساعت بەرژی لە کۆمەلە خست یعنی هەردوو ئالی بەرکەتنە زانی هەواڵ لە بەدران چاوەیە ji بۆی پەرفۆرمانسا پارتیên کورد لە ئیرانێدا ez bi giştî wisa gelek pozitîv nînim dema tê ser partiyên siyasiyên Kurdî ji ber ku nêrînê min bi wî rengî ye nêrînekî min wisa nek wekû şexs belkî wekû kesî ku ez dişopînim ji perspektîvekî sosyolojîk e partiyên siyasiyên Kurdî bi rastî ne li gor vê qonaxê ne li gor bi giştî li asta Kurdistanê her çap parçeyê Kurdistanê de ne li gor pêşketinên siyaseta demokratîk siyaseta modern li astê cîhanê de ne û bi taybet em bên ser Rojhilatê Kurdistanê yanî tenê mirov performansa partiyên siyasiyê Kurd ji dû û îro bigire dest yanî saheyek wekû İran bûye ketiye tam bin fokusa hemî cîhanê herkes li cîhanê de behs dike herkes li ser İranê de axe nêrînê xwe de nirxandin dike lê partiyê Kurdî di vê saheyê de winda ne yanî tune ne Kurê İranê heta niha du sê çar car daxuyanî de ye lê partiyê siyasî yanî tam bêdengin û yek dû yek li vê derê hinek li ast wisa rêveberiyên partiyan de hîndek tişt gotin anîne ser ziman lê ne di asta wekî de ku cîhan bikaribe zanibe nêrînê Kurda di vê qonaxê de çi ye yek Kurd wekû netewek di nav Îranê de wisa vekirî sumut lêgerînê wan çi ye çi dixwazin çawa li xwe û pêşeroja xwe dinirin İranek bi çawa armanca wan e û di vê Îranê de Kurdistanekî çawa Kurdistanekî îdeal di pêşeroja Îranê de çawa ye ew tişt gayîb e meselen îro heta niha min îro yek dû daxuyan dîtiye daxuyaniyek berêz Ebdullah Muhtedî de ye serokek yek ji wan komele ye rûyê wî ji eskerên Kurd jeneralên Kurd di nav supayê Îranê de ne ku dibêje ka werin bibin ji dewletê weqetin werin nav partiya me bibin nav endamê partiya me û bi wî rengî xwe ji dewletê xut bikin û di nav partiya me de bixebtin ji bo pêşeroja Kurda yekî din jî ez bawerim Hemed Nezîf Qadî ye endamê
حزب دموکرات کردستان ایرانیه او جی تنه او گوتیه کو کرد لإيران پارچه بونه ناخوازن کرد او ناخوازن کرد ناخوازن لی براستی تمام کرد او ناخوازن لی کرد چه خوازن او جی تونه و بتایبتی رغم کو پارتین کردی ده روژه بوری دا انیک به هفرا آوا کرنه گرگ نه او انی بردف کیوی هبا 24 ساعت داخویانی دابا پرفورمانسی کی اکتیو دابا پیشوچونن کل کردستان چه دبن جبوی رای گشتی جهان و کردستان وگو هست با او تشتونه دیساجی اگر آخافتن دبا وکو من گود دو ریوبری پارتی آخافتنه که سناوی خو آخافتیه و پلاتفورم کوچه ویه وکو انیه کی هفبش وکو پلاتفورمی کی هفبش او جی ارته دا تنه ناوی وی هیه لناورو کی وی هین والایه و نایه داگرتن او بخوا خساری کی مزنه او کماسی کی گلک مزنه و شرط و مج درفتن کنها لبردهی کردانه او yani 40 سال بهوریش بکو درفتی کی بیوی رنگی درب کو پیش و او درفت بیون دکرن من جارك ديجي د برنامج تدا او اخفتن اني سرزمان مگو 40 سال بوري قالك درفتاتن نهاتن بكارانين درفت پشل درفت دين ونداكرن و هر جاجي كوندا دبا بارتي كردي لبندا درفت نو دبن و درفت نو جي دين او جي نكارن يعني لي خودي دركون باش بخبتين يكتيا نتوي كفيصل بحث كر يكتيا نتوي وكي ميثود كك فيصل رجع مشتاوى لبندي نمينه از ما في قوتني بدمت بخوات هبلي بي خوشتم يعني ديالوغا بلا تشبه جبر كتابه مثلا نوچيانا نا ایران فيزين باليستيك اوتيا نا وقود سيريش پر دجوار هنا تشابه مثلا نوچيانا يعني هم ديالوگي پر كيف خوشتم از وانا دبني دا دنوي سينما كان نوچين دقيقه داوي كريمكم كيك شمال از خوازم تو هناكي سر مسألة جوري رخصتن كرنا في انيه زيادتر باخفي مثلا تباسا كيماسيا في انيه كرتگو ميكانيزما وك سازيبون پیش نکفتی عطانا مثلا بردف که وان تونه مثلا اوفیسین وان تونه مثلا دیپلماسی عطانا من جدا خفتنا خدا باس کر کو يعني هاتنا اوان براين کو دجمنه هف بون عطانا مروفت كربيجه دجمنه هف بون بركو لدجي هف شار كربون بري جاف انسان كشت بون نداتن گل هف دوري هف تسكنين و تسرير دردا دا تف ملتجي بون يعني جبلي پژاقی جه درخی سیاست روجلت کردستان 30 ساله پنابره دبین و راستیش بیر ونک yani penaberiye ki akli jil gel xo peyda kir u her wa zaten siyasi yen siyaseta perçeğinden yen Kurdistan'e ser hezen siyasi rojlatı Kurdistan'e jipurmime başuriyan bakuriyan canevan derxistin yani beşeki nive siyaseta rojlat başuriye nive bakuriye yani ben ve rastki bu iki eşkere beş yani pejak dibin paradigmaya bakurdaya Hizba Demokratu komelaji edi paradigma ve menfaat da enzer ma biçe dibin tesira siyaseta roj başurdaya evrasti he yani ben vantıştan beş veja madem derfeteki çe bu ku هزر سیاسی نچارمان ادی مجبور ماش برکو ایران لبر تکچونه بپنشه yani pişni vesate İran edi kamil nabe evet tek bir şey hafta ekidin dumayedin semeyedin salekidin le İran edi tuna yani rejman meleyan se rojbere fermanavi hatlifsan da karabim yine veja yani ev misyona hatına gel hev liser asasi lazım bir peyda kırın mesela tabasa çendin avakır kemasyan kır yani tu zedatir serviye ki bakfi yani sazi buna ki çava eniye ki çava peyda be duvarı tekniki de em çava muhatabı cihanı bu mesela tabasa Kureşah kır Kureşah bavartkim jinavi jine peraya le bu aktör dijareki de yani Tuhazım bejim yani tamam
يعني هزن نافنتوي هنا وإشارات كرنا نزارم شي فردا وردا لي كرد جي دبي او خلاتين كل روج اواي كردستان كرن دبي الفيدري دوبارانك يعني هم سنجري خدا بمينن وبلا ملت عالم دنيا ورا ما كشف كشنا بعرفتش يعني تو بشكل بحث هيك كي از بيجم ابي سود من تربه كاك فيصل قال لك مجاري نوصا جرينج تا اني سر زمان يك جوان ناس دخوازم دست بكم تبحثا يكتيانا تويكر تديد كورد د روشكي سايكولوجي يا ديروكي دانا جيشتنا في قناعتك و 100 ساله تجربه وان شكسته يعني سركفتن تداتوني و حشمنديه هفباش كولكتيفا كرديجي جيشتي في قناعتك و يكج سبب او ديروكيان او ديروكا 100 ساله بوري پارچه بوینا کردای نبونا پلاتفورمی که هفباش دنابینا عشیرتین کردی پجرا طریقتین کردی پشتوی سازی و رخصتنین سیویل و سیاسی کردیه نها او پرزگریک او مجارن دیروکی او راستیا دیروکی وکی کمپلکسی که سایکولوژی پیاتیه یعنی هرکس بحثا گرینگیا یکتیتیا نتوی دکا یعنی تمام او مجاری که دیروکی گل گرینگه لی یکتیا نتوی بخود تنه بس نینه جبوی نتویک کو للگرینا چارسا کرنا پرزگریکا خویا یکتیا نتوی متودکی کارو خباته نکاره یکتیا نتوی بخود نکاره پروژه سیاسی کردا جبوی پیشروجا کردا دست سالا بستویکان و دروشلات ناوین داوه یعنی او متود گرینگه یکتیا نتوی لی جبوی گرگ آرمانجک زلال تئوریزکری یا سیاسی به او پروژه یا زلال یا تئوریزکری یا سیاسی ده ارتی ده تونه مثلا یک دما مروف مثل تجربه روجاوا کردستان مروف بگرد است 2-3 سال بهوری ده هر کس ویکی ده گود منجی گلک جارات هم ده برنامه کک بدران دا جی و ده گلک برنامه دا جیم گوتیه حتی نهاجی رایا گشتیا ناو دولتی براستی نزانه یعنی کرد لروجاوای کردستانه چه دخوازن یعنی پروژه وان مدل وان سیاسی کول پینه کیشان مدله یک دی بیجه مثلا فدرالیزم یک دی بیجه ام فدرالیزم نخوازن دولت سر بخویا کردی دخوازن پجرا کس بحث دولت سر بخویا کردی ناکه بحث فدرالیزم دکن و پجرا جنوک و ريفبريا كو حتى دوه بحث فيدراليزم ذكر يدي اوجي بحث فيدراليزم هناك بيجي اما چارسريه كي جبوي كردا دناو سوريا دخوازن لي او چارسري چيه حتى ايروشي چارسري نزل على يعني دهندوري ويدا تيوريزا كرينينا او يك جي برزديكي كردا يعني كرد راحت دكارن بيجن امچنا خوازن لي برزديكا كردا او كو نزانن چه دخوازن ودما تشتك جي دخوازن گاوا دو همین چیه یک ام چه دخوازن دو چاوا ام وی تشتی دخوازن یعنی دهندور یعنی او تشت پروژه‌ای که سیاسی کو گرک اگه پلتفرمی که سیاسی هبه و یکیتیه کی نتوی انجی هفکاریه کی نتوی دنابین پارتیان سیاسی دا چه ببه کنگی او پلتفرم دکاره ببه خودی واتا کو او پلتفرم بری هر تشتی پروژه‌ای که وی سیاسی تئوریزه کری هبه و بیجه چه دخوازن و چاوا دخوازن بگیجن وی آرمانج خوی سیاسی دناو او چارچوی کو او بخو گرتنه دست و دست نشان کرنه نکاری تو پلاتفورم چه بکی تنه د چارچوین سلوگان و دروش من گلوور گشتی مثلا اما فی یکسانی دناو بین جلو زلام دا دخوازن او یکسانی چاوا گرک د پراکتیکی دا پیگ بی چاوا تو دخوازی وی تشتی بکی پروژه‌ای که سیاسی و چاوا او مجار تو دخوازی گریب دی هم به چارسا کرنا پرزگریکا نتویا کرد هم چارسا کردنا پرزگریکا آبوری اکولوژی و جواکی ده آستا کردستانه ده یعنی مجار یعنی پروگرام سیاسی و او پلتفرم کنه ها چه بویه وکو پلتفرم هفکارین پارتیان کردستانی جراده بیشن حتی نا دن هندوری خودا ندا گرتیه یعنی
شکلکەیە سیستەمێکەیە هوندوری خوا ڤاڵایە بۆشایەتی تێدایە بەلکی ڕەخنە ئەو بە ینی بەرسف ئەو بەبێژە تەمام تەنێ هەفتەیەک دەم دەرباز بووە 10 ڕۆژ دەرباز بووی ئەو هاتی ئەلانکردن لێ پرزگێک نەوە پرزگێک ئەوە 8 مەهە دیالۆگ هەیە کو ئەو ئەنی بێ ئاواکردن یعنی چاوە دەبە 8 مەهە دیالۆگ هەبە ئەنیەک بێ ئاواکردن لێ دوێ 8 مەهێدا پرزگێک پرس دەمە ئەوە دوێ 8 مەهێدا چ هاتیە نیقاشکردن لەسەر چ هاتنە لەهەفکردنکردنە کو 8 مەه کشاندیە و دەماژی دی ئەعلانکردن دە هوندوری ویدا تشتێک تونەیە یعنی Ez tiştekî bipirsim کەرەمکە destûra we mesela xeta sêyemîn heye niha cî ku xeta sêyemîn derket خەتا سێهەمین ez bînim bîre hevala xeta sêyemîn wextê ku li Rojava derket êrişa Daişê hebû El Nusra hebû opozîsyon hebû ev yani hevalê me Rojavayê Kurdistanê mecbûr bûn ku xetekî sêyemîn ji xwe re hilbijêrin li Bakur dîsa AKP hebû CHP hebû xeta sêyemîn hebû niha li rojatê Îranê divan şertan de xeta sêyemîn heqeten li gor menfaetê Kurdan e ya ne li gor menfaetê Kurdan e hûn her du jî ser vê eger û fikrê xwe bêjin kêf xweş dibe من îro li rojnameyekî Tirkî de dît li Twitterê gotibû peja gotiye em divê pêvajoyê de xeta sêhemînin û em xwe eleqedarê vê şerê Îranê nakin û êrişê Îranê jî nakin lê ez çûm ser ragihandina Kurdî hem anife hem ew din min daxuyanîk bi vê rengî ji aliyê pejekê ve bi rastî nedît nizanim ew dezinformasyoneke ku Tirk belav dikin ya çi ye lê divê qonaxê de ez bi xwe şexsî nizanim kek Feysal çawa difikire xeta sêhemîn di Îranê de û bi taybet li Kurdistan bi giştî de wekî proje nabînim wekî bêprojeyî dibînim yanî dema li Rojavayê Kurdistanê gotin em xeta sêhemînin tevgera Kurdî projeyekî wê siyasî hebû ew proje çi bû digotin em konfederalîzma demokratîk dixwazin konfederalîzma demokratîk û xweserî projeya me ya siyasî ye ew projeya me ye û yek ku bi me rabe em li ser vê projeyê em wan ra didin bistînin ew nêzîkatî destpêkê de ez bêjim di asta siyaseta navdewletî de ew tiştek bi wê rengî yanî derbirînekî guncav bînim ew tiştekî vala ye yanî di hûndurî de tiştekî tu nikarî bi wê rengî bêjî tu eger dewletekî super power bî dewletekî bihêz bî di asta herêmek ku de kar dikî tu dikarî bêjî ew siyaseta min ew projeya min e li ser vê bingehê tu alî bi dewletan re hevkariyê bikî lê tu ku akterekî bêdewlet ku hêza te snûrdar e hem di astê eskerî de hem teknolojî de hem lojîstîk de tu nikarî ji dewleta re bêjî ez li virim kî dixwaze bila bê bi min re piştgiriya projeya min bike yanî ew yek ji siyaseta navdewletî nefamkirin e û hêza xwe jî abartmekirin e û şaş li xwe nêzîkayetiyê jî niha piştî ew proseya ku li Tirkî çêbûye û piştî daxuyaniya ku Perez Öcalan daye gotiye êdî xweseriya demokratîk û konfederalîzm jî dema wî derbas bûye Kurd nikare îddiaya xeta sêhemîn bike ji ber ku wekû min got berê her eger hiç li ortê de neba projeyek hebû çi qas kemasî wî jî hebin na ew projeyê di ortê de nîne projeya ku niha heye entegrasyon e tu nikarî bi projeya întegrasyonê de çala ya behsa ew ê bikî bêjî ez xeta sêhemînim ez xeta sêhemîn bi rastî wekî xeta pasîvbûyînê temaşa dikim Kurd gerek li hevpeymanên serekî bigere û di hevpeymaniyekî serekî de rol bilîze bi taybetî hevpeymanî ku bikarbe armanca stratejîka Kurd di Îranê de yanî muhtemel bike tu bikarbî li ser wêkî tu levkirinê bikî roxmê wêyekî ez bi rastî her tiştekî din ez wekû divê qonaxê de ku êdî dema praktîkê ye derfet û îmkanê pasîvbûyînê tune ye ez wî tiştekî din wekî alternatîv nizanim kak Feysal tu çi dibêjî Belê yanî dibe ku beyanatê berê bin kek Feysal
Yani Rastî min jî ji pêşakê di demên dawîn de daxuyanekî wisa ji devê rayedarên wan wek bêjin biryareke navendî ya partiyê falan min nebîstiye. Lê di rojên kevin de falan bêvan tu zanî yani ev argumentê vê tevgerê ye tevgera ku bi kecekêva girêdayî ev argument bikardîne. Bikar da anî gelek bikar da anî. Yani mirov heta ciyekî dikare makuliyeteki bibîne divê meselê de. Mesela hevalbendiya Amerîka û İsraîl, hevalbendiya Netanyahu û Donald Trump. Têde pirsgirêkên ahlakiyan e. Hevalbendiya rejima meleyan têde pirsgirêkên ahlakiyan e. Vêja duwarê teknîkî de ez terê difikirim. Wek fikir e ji xwe difikirim. Dibêjim yani eviya dibe ku formülasyonekî ahlakî dîtibin gotimin em ne hevalbendên her du aliyên kirêtin. Em naxwazin bibin şerîkê şerê wan. Okey. Lê reel polîtîk ne wisa ne. Eger di reel polîtîkê de tu bêjî ez nalîzim ew çê nabe. Ew bi Bi kîjan şertî çê dibe bibore. Eger tevgera Kurd rabe bêje em Kurdistaneke serbixwe dixwazin. Em dixwazin ji Îranê veqetin. Eleqa me bi Îranê tune. Em hemû hêz û program û xebata xwe li gorî veqetînê organize dikin. Bi vî awayî dikarin bibin xeta sêyemîn. Eleqa me bi rejimê tune, eleqa me bi Amerîka veş tune. Em ji Îranê vediketin kardeş. Ew dibe êdî xet an rêyekî din nizanim çi lê li gorî xwe evekî biryarekî an jî taktîkekî bi kar tînê ku eleqa wî ne bi siyaseta Amerîka ne jî bi siyaseta rejimê ve heye. Ew jî tune li ortê. Madem ew tune diye çawa divê reel polîtîkayê de ku bombeyên Amerîka li ser Tehranê dirjên tu çawa bêjî ez bê alî me. Ez eleqa xwe bî şerrî nakim. Çê nabe ev ya. Mimkûn nîne. Dimî dervê Xeta sêyem tune yani xeta piştgiriya milletê Îranê, piştgiriya milletê Kurdistanê, milletên dîtir etnîstên dîtir hene. Dibe mirov navê wî jî deyne. Binêre Colanî ne xeta sêyemîn bû. Colanî xeta duyemîn bû ji ber wekî bû iqtidar. Yani em nikarin li dijî reel polîtîkê baxifin. An jî li dijî reel polîtîkê ji xwe re fikrên fantastîk, hayalî wek xetekî siyasî deynin pêşiya xwe. Ya dibe fikrên me îdeolojîk cuda bin. Ew tiştekî din e. Lê piştî ku te xaka xwe te parast, te rizgar kir, tanca ew fantaziyê xwe dikarî ser wê xakê pêk bînî. Ev ya jî mumkûn e. Yani em bêjin em bahsa sosyalîzmekî nizanim pir modern dikin, ne demokratîk. Sosyalîzma demokratîk dikin, okey. Lê eger destê te de xak nîm be ku tu vê fikra sosyalîzma demokratîk pêk neyînî, têtî çipkî ji wê fikrê. Yani diyare ku ji me re pêşê milletek û niştimanek lazim e. Em millet û niştimanê xwe nikarin ji bona fantaziyên xwe îdeolojîk feda bikin, qurban bikin. Em fantaziyê xwe îdeolojîk nabe ku deynin pêşiya realîteya niştiman û milletê xwe netewa xwe. Ji ber vê yekê yani dibe siyaseta Kurd berpirs tev bigere. Êdî ew cîhan çû em tişerê sarda nînin. Em net salên 1980 dane. Yani dixwazim bêjim yani dibû ku 15-20 sal beriya navan argumentan hebûn lê wek hevalê Şemal jî balê kişand. Êdî ne Öcalan ne KCK evê bikar nayînin zêde. Yani her zêde bikar nayîn. Yani dibe siyaseta Kurd kesî kadroyên berpirs bi taybetiyên ku derdikin televizyona. Ujdan çêdikin, riza çêdikin ji bona milletê xwe dibe li axaftinên xwe miqayet bin. Tiştên wisa boş beleş nefroşin milletê me. Yani ji xwe millet naxwe ez ya jî bêjim. Bawer bikin êdî şivanên me yani min bi xwe dîtiye min nîqaş kiriye. Bi şivanên me re êdî şivanên me polîtîktirin ji gelek kadrên me. Yani em karin êdî milletê xwe jî bixapînin em me encam dît. Mel Bakurê Kurdistanê dît, mel Rojava dît, mel Başûr dît. İcab nake bibe çarbare li Rojdatê Kurdistanê. Yani ji bona vê yekê evan meseleya
meselenin ideolojik benci dikare bimine pişti şer dikare bimine pişti serkeftine her iki pişti serkeftine mirov dikare partiyen kesk çeke partiyen demokratik ekolojik çeke partiyen zan muhafazakar çeke bu awayn medeni tek hoşinavi bir de tişteki cudaya le جيكو شرق قومية جيكو تيارات ortaya gerin Khamenei tek kuştun bana çirokin yani dibim rov avkas de alema khayalanda neji yani safi xwab rafi xwab diyar bike gori bir stratejiya xwab eşkere bike u edi şu taktik peyvist bike rojana jil gori tab ger yani peyvist ama diplomasiye peyvist ama bir yakırtına hezen kurd arteşe damezranına arteşe kar rojana ta kursane va çiroka alaka me petuna yani ne alaka sahay pehe ne peyvist millet pehe ونجي كاس قهنا ديك يعني كاس قهنا ديك از باور دکم ایدی کرد جی تفگرا کرد جی پارتیا کارکری کردستان yani derdora kece ایدی گرانی دادن سر پراتیکه yani جی ایدئولوژی زیادتر ایدی پراتیکش برای اساس گرن yani تشکیل خویادکه yani کک شمال تو چت فکری yani hatta ku serveriye mروان سر جغرافیایی کی tüne be hakimiyet amrovan tüne be çok kek Faysal da beje yani tünü kari tüttüşteki pek bini tü ideolojiye halkı da pek bini serveti fikri xoy kerem ki لا از ببراني تشتكو كاك فيصل قلت از هفرامة يعني اليوم جاري دا ام كم زيادة وكو هفد فكرن يعني ام تشتكو جبيرنا كان بصالة مقالك مثلا وكو تفقرا آبوچي يا أوجلانيان بيجن مثلا قالك تشت رخنا ذكرن مثلا موديلا باشور كردستان مثلا ده هذا رخنا كرن كو كماسين أو سيستماتية أو موديل كيجانا وشما أو موديل نكارا ببرسف لي بيش لدما بو براكتيك بشتي چان قناغان كل رجاوای كردستان درباز بو از نزانم بزانابون انجی بنزانابون یعنی وسا فکرینی ما بیرنگی مدل اوه د پراکتیک ده هولداینی که بیرنگی چبو کو مدل باشور کردستان ل سوریه جی اوه به آوا کرن حال بکه همو کو سوسیولوژیا همو کو جغرافیای اتنیکی همو کو جغرافیای سیاسی تایبەتمەندی ڕۆژاوا و باشوور عێراق و سووریا gelek ji hevdû cuda ye niha aynî tişt ji bo Rojhilatê Kurdistanê yanî eger li Iraq welatê dû etnîkên sereke be û etnîkên din etnîkên gelek biçûk bin yanî ji sedî yek heta 2% etnîkên meselen din bin ya olên din bin li Îranê de herî kem 6-7 grupên etnîkên cuda hene bi dehan bin etnîk grupên bin etnîkên din hene heftaj ziman hene û herî kem 100-200 diyalektên cuda cuda di Îranê de hene saha Rojhilatê Kurdistanê tenê di nav xwe de yanî Kurmanş heye Soran heye Kalhor heye Lek heye وەکی دن وەکو ئاستا ئۆلی de شیعە هەیە سنی هەیە یارسان هەیە ji bo wêkî gerek modela siyasiya pêşeroja Rojhilatê Kurdistanê Kurdî pêşxistin aliyên siyasî Kurdî ku li ser vê mijarê difikirin û pêşengên siyasî tedît hevalê Feysal jî got bandora Bakur û Başûr li ser Rojhilatê Kurdistanê zêde ye ji bo wekî rayedarên siyasî parçeyên dinê Kurdistanê jî dema ji bo Rojhilat beşdar dibin û difikirin gerek nekewin vê şaştiyê ku aynî modelê ku li Başûr heye ji bo Rojhilatê Kurdistanê bê fikrandin û ew model ji bo vê derê bê pêşniyar kirin gelek modelê ku li vê derê dibe modelek be ku vê rastiyê bixezanabûnê ku cîranê Kurda li Îranê tenê grupa Fars etnîk nîne Azerî heye Fars heye Ereb heye
وحتى ئاستێکی لۆرژی هێنا هندێک دەبێژن لۆر و کورد یەکن لێ ڕالیتە ئەوەکو پرانیە لۆر ئیرۆ دە ئیرانەدا خۆ کورد نابین یعنی گەرەک ئەم وانژی وەکو جیرانێکی خۆ تەماشا بکەن ji bo wê yekî gerek esnekbûyîn yanî nermbûyînek di modela siyasî di fikrandina siyasî di teoriya siyasî de hebe ku modelek bê pêşxistin ew model bi vê realîteya sosyolojîk ya Kurd û Îran bikaribe bê hemahengkirin û Kurd bikaribe li ser vê projeya xwe ya siyasî derfet û îmkanî wê manorê siyasî hebe hem bikaribe bi netewên dinên Îranê de li hevpeymaniyan bigere û hem jî zemîneyê wî hebe ku bikaribe bi dewleta nû ya pêşeroja Îranê de jî bikewe diyalog û goruşmeyên siyasî polîtîk yanî dema min got meselen xeta sêhemîn pasîv bûyîne sedî sed wekû Kek Feysal jî behs kir alternatîv ne ew ku tu mesela bibî bi eskerê dewletên ku niha êrişê Îranê dike İsraîl Amerîka lê tu dikarî di coğrafya xwe de tu li lev û tevgerê de bî lev û tevgerên te li çarçoveya ew bernameya siyasî be ku tu ji bi xwe re pênase kiriye pêşkeş kiriye û li ser vê esasê jî li hevkirinek platformekî haveş çêbûye û li ser vê bingehê tu hem dikarî li lev û tevgerînê eskerî de bî siyasî de bî dîplomasîk de bî xwe birexstinkirin û civak birexstinkirin de jî bî niha tiştê ku em dibînin gelek tiştê em nabînin yanî ew jî mirov gerek bêje gelek tişt bi veşartî belkî bên kirin û bên pêşxistin lê niha tiştên ku gerek bi eşkere me dîtiba tiştek bi eşkere em nabînin her nebe gerek lev û tevgerekî hevbeş ya Kurdên Îranê li diaspora hebe taybetî piştî ku ew platforma hevbeş yê partiyên Kurdî hatibû avakirin di milê dîplomasî de gerek di asta Ewropa Amerîka Kanadayê de lev û tevgerekî me dîplomatîkê hevbeş dîtiba her neba dema nûçeya kuştina Xameneî de hat belavkirin gerek diasporaya Kurdî platforma hevbeşên partiyê Kurdî hinek xwe nîşandan hinek merasîmên hevbeş çêkiriban ku Kurdên Îranê karî bûna bên gel hevdû hem vê nûçeyê bi hev re pîroz bikin û hem jî daxwaziyê xwe ji bo raya giştiya cîhanî jî bînin ser ziman yanî tiştên ku gerek na bi eşkere bêkirin ne ew ku em bêjin ka aliyê siyasî Kurdî bibin eskerê Emerîkî bibin eskerê İsraîlî biçin li pêş wan bikewin lê gerek lev û tevgerê xwe zêde bikin ku cîhan bi rastî bibîne ê ku li Îranê de muarize ye ê ku li Îranê de opozîsyon e tenê Kurê Şahê Îranê nasyonalîstên Îranî faşîstê Îranî nînin Kurd jî hene ku aktorekî sereke ye di navxwe de platformên xwe yên siyasî demokratîkê modern hene û dikarin rola pêşengtî ji bo netewên ku di nav Îranê de jî heye ew rol jî bibînin tedît ew meselen mînak li Başûrê Kurdistanê hebû salên notûyek ku êrişî ser Saddam hat kirin û xeta dije balfirîn hat elan kirin di 24 saetan de opozisyona Kurd li Iraqê daket ser sixaxa opozisyona Şîe jî bi xwe re anî tevlî kir û lev û tevgerekî siyasî ya mezin ava kirin û di 10 sal heta ku nê 2003 de ku êrişa ser Bexda hat kirin Kurd pêşengê opozisyona ne tenê Kurd Kurdistanê Kurd pêşenga opozisyona hemî Iraqê bû Celal Talibanî û Mesûd Barzanî opozisyona Iraqî li Londonê anîn gel hevdû û pêşengtiya avakirina dewleta nû yê Iraqê kirin destûra nû ya Iraqê aliyê siyasiya Kurd pêşengtiya nivîsandina vê destûrê kirin Newşîrvan Mustafa û delegasyona Partiya Demokrata Kurdistanê Iraqê Mesûd Barzanî bi xwe di nav dabû û Celal Talibanî ew çar pênc kes li Bexdayê bûn heta destûra nû hat nivîsandin û hat pêşkêşkirin yanî tiştên bi rengî heye ku mirov dikare wekû mînakek bigire dest û li cê din jî bikar bîne bi taybetî li saheyên din de rêw rêbaz zêde ne lê mixabin ez wisa dibînim niha yanî em
حنتالیەک لە مێتۆد حنتالیەک لە ڕێ و ڕێباز حنتالیەک لە پەرفۆرمانسی سیاسی نەها هەیە و ئەو ئەس گەلێکی بە تالیکە دەبینم گەلێکی مەترسیدار دەبینم و بەلکیژی حساسیەتە ئەمنیە باشووری کوردستانێ ئالیەک و پرۆسەیە کو لە ترکیەژی نەها تێمەشاندن ئالیەکی دن ئەو دوو حساسیت بە ئاوایەکی پەرفۆرمانسا ئۆپۆزیسیۆنا کووردا ئیرانیژی سنووردار کردبە یعنی ئەو ئیمکانجی هەیە داخوایانیەک و مەسەلەن ڕایدارێن پەدەکە و یانەکە دەرحەقی کوشتنا خامنەی بەڵاوکردنە نیشان دەدا و هینجی ڕایدارە سیاسیە باشووری کوردستانێ لەو تەفگەرێن عەسکەری ئیرانە دەترسە نۆرمالە ژی مرۆڤ دکارە ینی لەوێ ئەو تشتی فام بکە و دە هەمان دەمێدا ژی من ئیرۆ نامەیەک دیت و ji aliyê berez Ocalan ve ji bo pejak hatiye meşandin ku gerek pejak di çarçoveya entegrasyonê bi dewletê Îranê de bide bistîne eger derfet û imkan hebe dikare li ser vê mijarî bi dewletê Îranê de bigêje li hevkirinekî çima ez wekî dibêjim imkan heye ew hesasiyetên siyasiyê parçeyên dilên Kurdistanê bibe sebeb an jî bû be sebeb ku bandor li ser performansa siyasiya partiyên Kurdiyê Îranê jî kiribe ez ew ihtimal jî dixwazim bidim berçav ji bo ku me heqê wan partiya jî tam nexwaribe Ez pêşniyaz dikim di nava 5 deqeyan de em bi dawî bikin kek Faysal tu gotinê xwe keremke Belê pirsete min e bîst bedran Mugo gotinê te dawî keremke ediyem dawî li bername bibînin di nava sê şeber Belê yani dibe em ji bîr venekin rojhilata navîn çawa ku dema rejima şah rûxiya û em li rojhilata navîneke nû şiyar bûn an jî em hatine keliyekî wisa yê dîrokî yani belkî em niha ji ber ku di nav dabin em pê nehesin ku em li beramberî çi guhertînekî tarîxî ne lê dibe em vê yekê baş bizanin hem duwarê mesele pirsgirêka netewî ya Kurdistanê de hem jî wek şexs yani ew ê jiyana me şexsan bi xwe jî yek bi yek tesîrekî mezin ji vê yekê bigire yani mesela bi salaya ez dixwazim biçime Îranê bibînim min kar bû heta ne hêvîdarim piştî ev guherînekî çê bibe û piştî ez herim ew deverên tarîxî ez bibînim yani ev li ser jiyana me şexsî jî ev proseya ku em niha tê de dijîn ew ê tesîrekî mezin bikin li ser miletê me bike li ser hemû miletên Îranê bike li ser wan jinên belengaziyên ku têne pelçikandin ku di serhildanên dawîn de belkî ji 2000 zêdetir tenê keçikan kuştin keçik yani rejimeke wisa dervayî zeman rejimeke êdî yani peyva wahşî peyva dirinde tarîf nake yani ew tiştekî din e wek dîstopya yani rejimekî wek dîstopîk wek zombiyan bûye bela serên mirov heye eger ev rejim biroxe ku li ber rûxandinê ye yani ew ê li rojhilatê Kurdistanê li hemû beşên Kurdistanê li her çar beşên Kurdistanê ev ê tesîrekî pir mezin çê bike ji ber ku rojhilatê Kurdistanê Kurdistaneke mînîatör e hemû baweriyên Kurda hemû zimanên Kurda zaraveyên Kurda hemû kurahiya Kurdayetiyê li rojhilatê Kurdistanê parastiye yani mesela hiç beşekî dîtir yên din wek rojhilatê Kurdistanê duwarê Kurdayetiyê de konsantre nîne yani wek min got hemû zaravayên me li wê derê tê naxaftin di nav hev de dijîn hemî bîr û baweriyên me olên me li wê derê di nav hev de dijîn yani mane bi hev re dijîn pêkvejiyanekî tecrübeya pêkvejiyanekî kûr heye tarîxa me qalkê ku derdora Kurdistanê yani
ku şikestiye û têda ew derketiye meydanê cewher derketiye meydanê dîsa Rojhilatê Kurdistanê ji ber wê yekê Rojhilatê Kurdistanê hatina wan ser sehneya siyasî ew ê dwarê kurdiyetiyê de sotemeniyekî muazzem derxîne meydanê. Yani ew ji bona me perspektîfên nûtir derxîne dwarê kulturî de, ferhengî de, zimanî de, yekbûna netewî de û dwarê siyasî de jî. Ev ê alemeke mezintir derxîne meydanê. Yani mesela têkiliya Kurd û Farsan herçend me ji rejimên Farsan pir kişand bejî em dijminê hev bin jî yani wan li me dijmintî kiribe jî lê dîsa kurahiyekî backgroundekî tarîxî heye di navbera me de. Yani tesîskirina van têkiliyan. Her wiha ev ê jeopolitîka herêmê ev ê bişkê û car din bê damezrandin. Mesela ev ê Rusya bersînor bibe başûrê Kafkasya mesela. Bi Ermenistanê re têkilî, bi Azerbaycanê re têkilî, çi zanim Gurcistanê re ew li wê herêmê mumkin e eger rejimeke nêzî nirxên Ewropa li Îranê karibe bê damezrandin. Yani nêz ez dibêjim ha nêz. Yani ne ku wek wî. Ne di wê performansê de ne di wê kalîteyê de lê rê ber wê veke. Rê ber çûyîna demokrasiyê veke ku Îran müsaîd e. Hafızaya İranê, bîra İranê ya jîhana modern heye. Di dema şeh te miletên Îranê bi taybetî bajarî jiyanekî modern ajotin. Ev bîra wan hîn maye. Yani İraniyan bi çavê xwe bi wehşeta meleyan ve nekirin. Yani ew bîr maye ji ber wê yekê İran ji xwe em di serhildanên wan de serhildanên jinan de jî me dît ku civaka İranê hemî civak çû Kurd çîniyên din yani bi hesreta jiyanekî normal û nêzîkî nirxên rojava dijî. Yani ew çanda milletên İranê ew bîra împaratoriyetê ku împaratoriyet firerengiye, firedengiye pêkvejiyan e yani tehamül e herî kem tehamül e. Avana dibe ku li rojhilata navîn perspektîfekî nû karibe bi Afrînê da ku milletên rojhilata navîn ew çanda Asyatîk ya barbar bi awayekî êdî ber yani cihê xwe bide ber bi pêleke nûjembûnê. Ez divê barê de me ku ev rejim bê şikestin ew ê ser Pakistanê jî, ser Efganistanê jî, ser Sûrî jî, ser Iraqê jî û heta ser Tirkiye jî bandorekî pozîtîf ew ê çê bikin. Yani em hêza İranê têra xwe nanirxin li gor qenaata min tesîra wî em têra xwe nabînin. Yani em bibên Amerika emperyalizmizan çi filan lê emperyalistê herî xirab İran e. İran bû li herêmê li rojhilata navîn emperyalizm yani İran bû heta me. Wehşet İran bû paşverûbûn dîktatorî evan rêxistinên dervayê dewletan evan dewletan yên ku kirine bela serê alema İslamê jî û alema rojhilata navîn jî İran bû. Ê ku berê Hamasê da İsraîlê bû sedema komkujiya jenosîda Filîstîniyan jî İran bû. Ê ku bû sedemê mirina ji birçîbûnê yê zarokê Yemenê jî İran bû. û yên ku bûne sedemê beaqûbetbûna piştî 30 salan ya Iraqê jî İran bû. û heta ser tevgera Kurd yê ku neheşt tevgera Kurd her du partiyên Kurd bibine yek li başûrê Kurdistanê artêşek damezîne jî İran bû. Herî kem kulturekî wisa çêkir. û amberî hev da sedemê birakujiyê jî İran bû. Heta 10 sal berê İran di pirsgirêka Kurd de însiyator bû. Yani İran mebesta min rejima meleyan heta beriya wî rejima şah jî wisa bû. İnsiyator dest ew bûn. Heta îdeolojîkî jî wan diyar dikir. Devleta Türk çakûçê destê wan bû, tetikkeş bû, înfazciyê İranê bû di pirsgirêka Kurdistanê de. İnisiyatif destê İranê de bû, devleta Türk tetikkeşê wan bû. Piştî ku lewaz bûn, konjüktür guherî bereva jî çê bû. Niha devleta Türk însiyator e. İnisiyatifê awan girtine destê xwe. İran di halê xwe de yani İran tenê dixwaze ku karibe berxwe bide, karibe bijî. Lê yani bi kirtahî em berne seriya gotinê roxana rejima
ملیا اوش بنا ملت روجلت ناوین وش بنا کردن نه ده روج و مهندس بکدن لی ده مرحله کی دور درێژ ده اوی پرسپکتیف نو ممکنه پێلەکە دموکراسیە پێلەکە بەلکی جاردن جرباندنا پێکڤێژیانە ئەوێ پەیدا بکەن یعنی دبێ ئەم بە ئارگومنتێن چەپکر یان ڕزیایی ژی ئەنجی زەنگارگرتی ژی نەفکرن یعنی جارنا داربەیەن ku پەنتاگۆن li rejman dide ji darbeyên bolşevikan jî çepkiran jî bi tesîrtir e tarîx eviya gelek jana nîşan daye yani Almanya demokrasiya xwe deyndarê Yankiya ye Avusturya demokrasiya xwe deyndarê Yankiya ye an jî Iraqî yani eger ne ji wan Yankiyan bûna ne ji wan Amerîkiyan bûna cîhan ji naziyan rizgar nedbû cîhan ji Saddam Hüseyin jî rizgar nedbû cîhan ji Talîbanê jî rizgar nedbû lê miletê Afganistanê demokrasî nexwestin ew problema wan e li gor qenaeta min Amerîkiyan çûj destê wan were kirin li Iraqê jî li Afganistanê jî lê milletê wê derê xwe layıqê demokrasiyê bidiyana ew ê Amerîkiyan biqewrandana li wê derê jiyaneke nûjen partiyê nûjen ku layıqê xwe damezrandana pêwîstiya wan bi Amerîkiyan jî nedikir û heta yani bala xwe dê Amerîkî sirf ji bona li Afganistanê kultura demokrasiyê pêş ve bixînin ji 3000 zêdetir saziyên sivîl damezrandin ew naxwazin kardeşim cihma we kiriye û layıqê Talîbanê ne wêjardin Talîban were serê an jî we dev ji dîktatoriya Sunne berdar li Iraqê dîktatoriya Şîe bû dixwazin a kerem kir cihma wan kiriye yani Amerîkiyan dikarin dewrekî tarîxî carna bilîzin yani emperyalizm her karê ku emperyalizma Amerîkî dike ne xirabin yani bak me behsa rejma ruxandina rejma nazî kir ne Amerîkî bûna walayın Hitler ew pir xirabtir tiştan bikirin û dikir jî bi bêhêza Amerîkiyan bi piştgiriya wan ya Sovyetê û bi xwekuştina leşkerên wan mirovahî ji wê rejimê xilas bû erê îtiraza me tune li Almanya me jî xwestem netenî jî li Almanya li gelek deverên dîtir cîhan ji wan xilas kir yani dixwazim bêjim her tiştê ku Amerîkî kirine ne xirab erê me xwestem hêvîdarim ev darbeya wana dawîn jî wê bibe ciyê evekî xêrê da ku miletê rojhilata navîn alema İslamê Kurd û Faris û Azerî hemû ji vê wehşetê xilas bibin û karibin herî kim ew yani ne biratiya gela filan bê wan çê nabe lê tiştekî nêzîkî biratiyê cîrantiyekî baş no cîrantiyekî adilane cîrantiyeke dadmendî em karibin pêk ve kêleka hevdû bijîn belê na ev mijarên ciddî ne divê em jî li hemberî xwe dewletekî bibînin ji bo em bikaribin entegre bibin di demên pêşme de lê li hemberî me dewlet tune vê gavê bila qusura me nenêrin lê em entegreyê xwe bibin kek bedran ya mîm ew ku em entegreyê xwe bibin ne entegreyê pêşiyan biçin Tehranê eger muhetab tune be eger li holê dewlet tune be mecbûr lê Amerîkî çawa ku te bas kir me xwest em hevkarî bikin bi Amerîkê re lê wan nexwestin çunku wan jî terciya xwe li cem çeteyan kir yani kêmasiya me nizanim hebû tune bû lê dibêjim wana mijarên taybet pişta me dema ku kundirekî wek Trump bibe serokê Amerîka tabii em karin bahsa Amerîka jî bikin bahsa emperyalizma Amerîka dikin bi rastî ew emperyalizm maye ne maye Amerîka heye tune em jî nizanin yani niha yekî şêt psîkopatekî ew demokrasiyan mezin ya yani cîhanê ji kaliteya demokrasiya Amerîka zêdetir demokrasî tune yani birinci kalite ew e evî psîkopatî evî dagir kiriye niha Amerîka maye ne maye demokrasiya Amerîka maye ne maye em jî nizanin lê yani dixwazim bêjim yani tedî gotineke zan kî bû ew Machiavelli bû kî bû digot eger rê li ciyekî xilas be bê tu rêyekî din vekî yani rê nema be lazim e tu rêyekî din vekî mesela Kurda ew e yani muhatabiyet tune be jî dibe em êdî li xwe vegerin kek bedran dibe xwe vegerin têra xwe problemê me hene me têra xwe
ام جاف پرچه بونه تیرا خو به باوری دنا مده هيا لازم ام هفودو کشف بکن ام کاربن به افرا باخفن ایران یعنی بار متکه یک کک فیصل ایران متکه یک چما کک شما اگر برسی بده کیف خوش تبم وکی هم گوترین داوی نه چما هیزا خو پرچت که نزنم اما دوان دقیقه آنده دست پیکریه ایرشه 4 پارتین جداد که 4 تevgerên cuda anha de hedefa Îranê dane ve mûşekan lê yani İran çawa xwasta hêza xwe perçe dike û em bixwazin nexwazin İran metke yek wê wisa xuya ye. Yani evya bixwaji ev êrişa Îranê ya ser partiyên Kurdan bi acîliyet diyar dike ku rejim çiqas ji Kurdan ditirse û Kurd çiqas ji xwedî potansiyelekî mezinin. Belê. Tek Şemal gotinê xwe dawî û ser vê mijarê jî yani İran çawa çima hewce dibîne êrişê Kurdan bike vê şevê. ایرو تلویزیونا CNN یا امریکی پروگرامێک بە دیوید پتروس و برەت مەگورک چێکردبوون باوەم ڕپۆرتاژێکی 6-7 دقەیی بوو هەم دیوید پتروس و هەم برەت مەگورک لەسەر وێ مژاری داخفین کو êrîşa ku îran ji bo welatên kendav çê dike ji bo îmarat ji bo Qeter ji bo Behrîn Erebistanê Siûdî برەت مەگور digot من نکاربوو ئەو دخەیاڵە خۆدا ژی ئەزەوی بینم بەر چاوی خۆ کو ئیران شاشتێکی ببی ڕەنگی بکە لێ نەها ئیران دوو ڕۆژە ئێریشی هەمی وان وڵاتە دەکە و ئەنجام چێ ئەنجامەوە ئەو دەولەتێن کەنداو نەهاتینە گەل هەفتوو لە جوینێدانە جوینێکی ئەولەکاری و بوویە سەبەب هەمی ئەو دەولەتێن کەنداو بینە گەل هەفتوو لە هەفتوو نێزیک بکە و ئیمکان ژی هەیە ئەو مەشروعیەت ژی بدەوان کو ئەو ژی بەشدار بن دە ئێریشا خۆیە سەر ئیرانەدا و هەردوو هەم دیوید پێترۆس و هەم برەت مەگوک هەردوو ژی ئەو دەگوتن کو ئیمکان هەیە بەرێک و خامنەی بمرە و شەڕ دەست پێ بکە پەرسپەکتیڤێک گشتی هاتە بەداین و نەها ku hemî jeneralên astî herî jor girîng hatine tesfiyêkirin rêberî Îranê hatê tesfiyêkirin boşayetiyek di asta rêveberiyê de heye ji bo wekî ê ku li jêr dane wisa wekî panîk li her derî didin li her derî dixin û ew lêxistin ew êriş ku niha têxistin nîşan dide ku stratejiyek li pişt wekî tune ye niha tenê refleksa tiştekî din nîne refleks nîşan û ew İran hîn zêdetir ber bi qeyran û bi nakokî bi cîranên xwe û di hundir radibe wekî gotinên davî ez vêkî jî bêjim ku Rojhilatê Navîn demeke di qonaxekî gelek hesas da derbas dibe me dît tiştek ku li Sûrî çêbûn îro encamê wî em li Îranê dibînin di programekî te de jî min hewara bedran got min got helweşana Esed yani rava Esed helweşîna dîvara Berlînê ya Rojhilatê Navîn ya Îranê bû ew dîwar dema ku şikest êdî tiştek ku em niha di herêmê de dibînin ew hemî pela wêyekî ye pêşketinên Sûrî rojane em niha encamê wî li Îranê de dibînin û îmkan jî heye piştî wêkî em ê derencamê wî li Lubnanê jî bibînin encamê wî em li Yemenê jî bibînin û bi giştî Rojhilata Navînekî nû li berdem me ye partiyên siyasî Kurd gerek bikarbin bi berçavekîka nû li vê herêmê binerin xîtabeta berê performansa berê zihniyeta berê êdî nikare bi bersif ji bo têkoşîna azadîxwaziya Kurdistanê li Rojhilatê Navîn de xeteriyekî pir cidî heye min gotina te birî girtiyên li zîndana Evînê dibêjin derxistine birine baregehên eskerî ji qas rast te nizanim weke mertalên zindî bikartînin li hember êrişan veya çawa dibe nizanim yani do nûçeyek hebû ku İran bi xwe belav kir ku girtîgeha Evînê serhildan çêkirine di hepsê de nêrînê min ew bû ku ew derawa dikin dixwazin zemîneyekî meşrû çê bikin ku girtiyan înfaz bikin yani ew gerekçeyek amade dikin ji bo înfazkirinê
Dibin barekên askerî ji bo bikin hedefa êrişan ji bo Amerîka êrişî wan deran neke. وامكان جي هي تشتكي دن جي هبا يعني جارا بوري اسرائيل لقرتيقها افين خست نها او دزالن كو او جيهن حساس يك جوان افينا قرتين سياسيا استراتيجيك لايران دا او بوفاغو هازن كو دما ستار هلدانك جي استي قال تشبو انجي ايريشك جبو وان حبسا تشبو او قرتين سياسي يعني ازاد نبن ورولا پیشنگتیا او گوهرتنن کو لإيران چه دبه نلیزن قیمت گرینگ او کو ايكو هر زده خودی مشروعیت ریوبریا نویا ایران نه او گرتين سیاسی نه او ایران نه و جبوی کی احتمالی کی دنجی هي کو یک هول بدن گرکچا مشروع ببینن جبوی انفاضه وكي تاجي قود وانا ببن وكو مرتالجي لدفرن جدا جدا بكار بينن لي داخوانيا دم بارتيه من دخواز بينم سر زمان داخوانيا دم بارتيه قالك داخواني كي خراب وشاشه اللي صار ايراني يعني نشان داكو من قلت ببرشاف كيفن امنكار نشرات نافين بنرن باسلوب خطابتها برجي امنكارن ايدي باشتر بن يعني بري هر تشتي مروف حساسيتها السياسي دكار لبرشاف بقرا حساسيتها الدولة جي دكار لبرشاف بقرا اللي بري هر تشتي حساسيتها جواكا كردي جرك بيل برشاف قرتن يعني كرجي خدي حساسيتكن بارتيين سياسي مشروعيتها خواج قالي خودستينن بارتيه كيكو حساسيتها قالي خوا لبرشاوا نقرا انجي دناو بينا حساسيتها الدولة وحساسيتها جواك خوا حساسيتها الدولة بقرا برشاوا اللي حساسيتها قالي خوا نقرا برشاوا او بارتي هموكو إليتا سياسية خوا هموكو خطابتها خويا السياسي وكو ديسكورس وكو إيديولوجي أو بربا إفلاس بوينة ودشة يعني داخوانيا هذا دم بارتي دا قوتبون إيرو كو أو إيريشا إسرائيل وأمريكا لهمبري إيريشا إمبراليزمية لهمبري وكهفيا جنومير وآزادي خوازي وديمقراطي خوازي يعني تو علاقه وان قوراما بوي إيريشي ونينا وبراستي مروف جرك حساس به يعني بانجليزي بيجن public relation PR جراد بيجن چاوا مروف بجهانا دربي خورا ديالوج دكا وكو بارتيك بلا كومبانيين تجاري كو تجارتي دكن او ناوندي كيوان هي كو جراد بيجن PR چاوا باخفن ب مشتریان خوا چاوا باخفن بیکو سرمایه گذاریه دکن دنا بازار ده پارتی کی سیاسی کو پی آر وی تو نبا نفکر چاوا به جواک خورا ده دستینه او پارتی نک پارتی کی لگور دمنینه نه پارتی کی مدرنینه بلکه پارتی کی براستی يعني از جوی زیتر تشتکی نابجم بلا لی درباره ایرانی دا تشتین يعني دجبرية إيراني جيت كي داخل يدم أريه أما أو قبرام براستي شاشن أريه يعني دخوازه وكي خطا سيام تفجره هم إيرشا أمريكا رخنت كي لي دبي دولة إيران جي حق كي دولة إيران وقت حق كي ويا إيرشا أمريكا مشرونا كي دبي چارچوبه ده مالاوي آوا كيف فيصل قوتني ته اگر تونه بهم داویل برنامه ببینن از بجم پر خوشتر باس بو هر هبن شروعین تیرو تجيبون اجي سباسكم و بينرا اجي سباسكم جبرا صبرا بساعتو نزكي دو ساعته ما بقدر كرم كيك شمال كيف خوش بو أجي سباس بو تجي بدرا مالاوي آوا gelek spastikم دستي وصاغبة شبكة خوش بو هم كسر هون هرهبن هوانو مالاوي آوا سبيجي ويسي داوي مرابه هربن سلاف ريز دم باش سرچا